Bernameyekî derûnî û civakî û taybet e bo geşepêdana rewşenbîra derûnî. Bînerên hêja ew du xelekê borî em axiftibîn ser çawaniya perwerdekirina û sexbêriya zarokan û ev xeleke ji her wisa dê berdewam bitin û girêdayî bitin bi xeleka ev her du xelekê borî ve. Ama li xelekê borî got bî ku ew xalê giring bo sexbêriya zaroka ew ji bî ku mirov gotinêt xweş bêje zaroka û yadî me got bî wextê tu karekê bêje zaroka ew karê henê hilbijartin tê de hebit an ku wî maf hebit hindek kara bi xwe hilbijêrit da hest berpirsiyê bikitin. Her wisa em xalek dî me got bî zaroy hewl bidîn ku bibit hizirvan û hizira bikitit çi karê bikitin. Her wisa me xala çarê me got bî li ser pirsyara em bikîn ew pirsyarê çalak bin an ku rêkê li ber zaroy vekin hege tûşî xeletiyekî bît. Xala pêncê me got bî deybab pêtiviya guhdariya zarokê xwe bikin ku xwe bidinê ka zarokê wana çi bîr û boçon hene û çi arezû hene ser van xala vêt rawestin. Xala şeşê me got bî fêr nebin muhazara bidin biçûket xwe û emrî bidin biçûket xwe çikê zarok heş emra nakin vêt rêkit bi rêkê dî bi kar bînin. Ev xalê tenê me di van her du xelekê borî de got bî noka em gehişt bîn xala xala heftê ew ji ku vêt mirov misoger bit kice ew pêşniyarê mirov dibêjit ew bîr û boçûnê mirov bêjit gelo rastiyek tê de heye an ku zarok tê digehet ku tu çi dibêjê ev xala hanê gelek giring e. Gelek cara mirov biryara dit û mirov fermana zarokat kit û hetimana hizira mirovî de tiştek tiştek bit zarok rêkek dî tê bigihin ev xaleke hewce yan rohankirinê ku deybab rêkê nîşa zarok bidin bo nimûne zarokek û deybabê xwe çin seyrangehê û biçikê wana diket xar û ser rêkê rêve naçit û her deybat biştê ser rêkê here ew zarok ser rêkê rêve naçitin. Dumayekê deyba biçûkê digirin û asabiyet dihejîn bêjin ma me negote ser rêkê. Li vê rê biçûk nizan tu rêk çi ye vê tu nîşa bide bêjê rêk ev e rêk tu mirovê mezin dizan tu rêk kîşke bes zarok nizan tu rêk kîşke zarokê ve me kî ve biçitin ew durist e. Pêtivî yanî deyba rêkê nîşa zarokî biditin bêjtê wekî tu rêve çi ser PAD ser rasîfî ev e cihê rêve çûna mirovan e vê nîşadan hebitin û bêjin ser rêkê neçit ev e metirsiyet ser rêkê rêve neçin dê holê yet. Ev tişt henê vêt bo zaroy bêt rohandkirinê ne hema bes tu bêjê ser rêkê rêve here ser rasîfê rêve here ser şarê rêve neçe vê tu bêjiyê vê ser feydê wê diyar ke ser rasîfî biçit tu tê çawa be ser rasîfî dibînê ji derve qotabxane ji derve welatî wana hinde dersê heyên mamosta dê zarokî li gel xwe bitin bazarê. Debit bazarê mamostaya bes dê rêka nîşawan dibê ser bazarê dê nîşa de dê çawa li trafîk layta derbaz û şarê de. Mamosta nîşa ditin dê rengê trafîk layta nîşa diti ya ya rêveçûna peyada kîşke ya trompêlê kîşke ya rawestanê kîşke hevan tişta hema nîşa din emelî nîşa didin. Wekî ev emelî nîşa din piştîngê ev zarokê tenê dema mezin dibin fêr bin zanin yanî cihê rêveçûna derbasbîna şarê. Pêgavê nav civaka me de ma her yekek dile ser direkê rêve çitin. Yani îne tu şarê siyaçkê şinî ser re neçite. Li wê ji derve newasa neçikê hêj ji biçûkatiya rewzê nîşa dayîn ku cihê terxankiriye cihê rêveçûna an derbasbîna peyada diyara cihê dema peyada rêveçû ew xudanê trompêlê bêtin dê rêzê lê gire dê rawestetin çikê ew mafî wî ye ew ê li ser xeta derbasbînê biçit. Ev tişt henî pêtivî yanî deybab nîşa bidin, mamosta nîşa bidin, xweş ji rewzê nîşa zaroka bidin van tişt henê vê bên rohnkirinê bi wana nema bêje ser rêkê here an evî tiştê henê de mezin jî bid nizane. Tu de qeseyekî bêje ihtimala zaro tiştek dî tê bigehetin. Ev xala hanê yanî pêtivî ye deybab her wasa mamosta ser vê giringiya we bikin ku heke me divêt em civakeke şaristanî û medeniyet çêkîn ku zarokên me bizanin rêzê lê ê ku du bigirin rêzê derbasbînê bigirin cihê taybet bizanin her wisa şofêr bizanin. Ev rêkê tenê taybet in bo cihê peyada. Dê li vêrê bêt civakeke rewşenbîr dê me hebe, civakeke şehristaniyetê têbigehitin vê rêkê dê baştir bit. Xaleke diya hey ew ji her dibêjte tekîdê bide ser tiştê di giring. Yanî hindî zaro ne dê gele şola kin û zaro dest matî ne divên gele şola bikin çi tiştê ker ber dest dê hewl didin xwe lê bi ceribînitin. Hatî mala gele cara ecizî bo dê deybaba çêbit. Bes pêtiviye deybab berî baxive, berî biryarê bidê bersiva vê pisyarê bidê bêj gelo ev tiştê zaroy kirî heta heta heftiyekî dî tesîreke xirab dê lê kit an ne. Deybab ne hema çi şolê zarokî kiri maya xwe tê de bikitin. Bila hinde tişta bihêlitin zaro serbixwe bitin, hinde şola bikitin da fêr bibitin. Çikî bi fêrbûnê bi karî kirinê û mumareseyê zarok fêr dibin. Ne hema çi şolê kir bêjte ev e xelet e, ev e xelet e. Deyba bihêle tu wî wextî mayên xwe tê de bike demê bibînit ku kareke ev zaroke dikitin metirsî dikeve ser jiyana wî, dikevitin ser jiyana kesekî dî yan zarok fêr bibitin hindek dermana bixwit yan cigara kêşana hindek şolê te ku metirsiya li ser jiyanê wî yan deqa li xwe biket nîşana li xwe biketin ev tiştên ê vê deyba bi divêrê de Mayê xwe tê de bikin û bêjinê rawestê be û we neke û nexêr. Hinde tiştê diyê teyê min di zarok pantalonekê bikit be xwe, şerwalekê bikit pê xwe, komekê bikit serê xwe, ev tiştê wisa bila deyba mayê xwe gelek tê de nekin. Bes ew tiştê dî ew ê ku metirsî ser jiyana wan hebit, ser jiyana kesek dî hebit yan li gel yasayê neguncayî bit li ser yasayê yan tiştekî ne reweştî bit ne exlaqî bit metirsiyekê çêkit bo xelkekê yan bo xwe çêkitin di vê rê de deybav bêt berhingar bibin û û mayê xwe bi vî babetî de bikitin ku da zaroyê wî toş nebite. Rêkeke dî heye ku ew xala nehêye em bêjîn deyba bila fêr bin carna daxwaza harîkariyê zaroka bikin. Ev xala hanê ihtimala civakê me berê bi kar tîne bes vê gavê ev civakê vê gavê zaroka nazdar dikin û nazînin çûca zaroyî nadin ser karî û daxwaza harîkariyê jê nakin. Û gelek karê teyên sivik yên deyba wî karî dikin û nahêlin pêviya zaroka ve. Pêtivî ye deyba delîvekê bidin zaroyî ku diyar kitin ku hewceyî wî ya vî zaro heye harîkariya wî bikin. Bo nimûne zaro deyba bêj bazarî tê tu hinde tiştê dikirîn daxwazê ji biçûkê xwe bike bê werin kariya min mesela van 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 tişta rakên an van tişta deynin cihê wan de. Di vê rê de zaro de gelek keyfa wî êtin wextê harîkariya deybabê xwe de dikit. Yan deybab pêşeyî karî de daxwaza harîkariyê bikitin wan kara ew ê ku bizanitin zaro dê şê di vî karî bike. Çikî zaro gelek keyfa wî têt biçûk gelek keyfa wan têt wextê deybab harîkariyê jê dixwazin û ku harîkariya wan bikit. Û wekî ku tebîetê mirovî wesa wekî Mikyafîlî dibêje mirovî daymen divê tiştekê biditin Kesekê pitir rehettir dibit ku tiştekê bixwazite ji xelkekê. Di vê rê de bo zaroyî dê fêr bitin karî, dê fêr bitin harîkariyê li gel deybaba. Her wisa dê duyara navbeyna deybaba û zarowa jî çênabin an ku dê nêzîkî bin, hevbendiyeke pêz dê navbeyna wan a xurt dê navbeyna deybaba de çêbitin. Her wisa biçûk jî çavlêker e wekî dibînin deybab şolî dikin û deybaba Delî vê daye ku ew ji harîkarî şolî bikitin dê fêr bitin. Yan dey bo delî vê bidin nêbêjin ez wasitayê me ez hest dikim tu harîkariya bikî mesela bi nimûna zadekê çêke, zelateyekê çêke di pêş deyka xwe ve yan amana bişo harîkariyekê bikitin vî corî harîkariyê dê gelek zaro dê bawerî çêbit û her wisa dê peywendî li gel dey baba xwe bit. Daxwaza harîkariyê ku ji deybabî dest pê bikitin delîvê bide tê bo zaroy çêtir e ku deybab bêjtê dumayikê bêjtê pa ne bêjtê harîkariya min bike û dumayikê gazindan jî wekî pa de wî çi harîkariya min nekir. Ev corê pirsyara gelek bandoreke negetîv tê xist ser zaro. Gazinde û gil û gazinde bo zarowa gelek xirab ne bêjtê pa te fehm nekir tu harîkariya min bikê. Piçik nizanitin mesele çi ye. Vê deybab. Pêşniyar bin. Dibê deyba pêş daxwaza harîkariyê ewilî biket û gazindê jê neketin, bêj tipa te bi xwe tênegihiştiye tu bê harîkariya min bikî. Ev rêka hanê rêka daxwaza harîkariyê gelek çêtir e ku tu gilo gazinda jê bikî bêjî te hema harîkariya min nekir. Em dê çî xaleke diya hey ew jî gelek giring e. Gelek cara em demê taxivîn an demê pêşniyara dîn an demê sohbeta dikîn hetimila axiftinê di me reftarê me du ramana dide, du mane jê diçin. Ramaneke hey giştî ye. Hetimala qesda wî kesî yê deyba bi ew bit, ew ew ramana giştî ye. Ramaneke dî hey ramaneke naverokî ye dibêjin ya zimnî ye. Biçûk tê digehe tu bi rêkeke xelet. Bo nimûne em dibêjin deyba diçin seyrangehekê. Seyrangehê em dibêjin bitaqa heke emrê wî 12 sal bit pareyekî ye. Heke emrê wî ji 12 salê zêdetir e parekî pitirtir e. Yani li vêrê deyba hetmala biçûkê wana bijîn 13 sala 14 sala bijinê bêje bêje evê pilêta bir bêje emrê min biçûk e. Di vêrê de mebesta deybaba ku parey kom kitin, bes biçûk dê têgehe dibêj paqatî derew durist in. Dê di vêrê de fêr bit. Yanî du raman di vêrê diçe. Deybaba mebesta wan e ku parey kêm bidin û biçine jor ve ku parey kom kit. Biçûk maneyê dî tê digehe. Maneyê tê digehe ku te mecalê hey tu yanî derew kirin derew kit baş e. Yan bo nimûneyê dî deybab mesela yê li malê Yekê telefon kir an yekê jê re sqota bêj bêj biçike dixwe bêj nê ne li mal e. Hetimala deyba mebesta wan e ku raheta xwe wergirtin û vê gavê ne wextê mêvanan e an ne wextê tiştekî ye ku li dev zarokê dixwe bibe. Bes mana wê manayê dî dê dê biçik tê gihen an ku diraw tiştekî baş e. Diraw tiştekî baş e ku xwe jê xilas kir. Yan bo nimûneyek dî deyba Biçîk dibêj di bavê xwe para bide min. Hetmala sond bi xwe dibêj tê min pare nîn. Hetmala piştîngê biçikê wî yanî deyma biçin nivêjê bike wekî çi secdê wî parê wî ketin. Biçik dê têgehet. Dê xelet têgehet dibêj tu bi qatî diraw yanî çê dibin an tu nivêjê bikê çê bi dirawa bikê. Evê tenê ev ramanê tenê vê mirovî ha jê hebit û hişyar bi ser van ramanê xwe kî axiftinekê biketin vê her du Qesda wî diyar kitin, ji reftarê mirovî diyar bitin û xuyayî bit bo zaroka. Helbet yanî heke cana deybab bi êciz bin, hin tişta zarok dêkin deybab dê êciz bin. Dema deybab êciz bîn hetimala sizayî bayxin ser zarokî û dema deybab êciz bîn tiştekî de biçûk dê fêr bi dibêj paqatî aciz bîn. Tiştekî dirust e û bo mirovî ew jî dê vêce fêr be, dê çav li deybaba ket. Deybabekî tiştekî ne bi dilê wan çêbit, dengê xwe bilind kirin, ew zaro jî dê fêr bit, dê fêrî vê reftarî bit û dê dengê xwe bilind kitin çi gava tiştek wek dilê wî çênebî. Ev e dê fêr bit. Yan heke tiştek Çênebî bi dilê deybaba yan zarûra tiştek kir biçîk dema gelek êciz bî deybab gelek êciz bî ihtimala qutanê bi kar bînin. Ev qutane jî helbet yanî tiştekî gelek xelet e û dê fêr bit. Ev zaroke dibêj bi qatî êciz bîn û deng bilind kirin tiştekî caîz e mirov biketin. Her wesa qutanê jî dibêj qatî qutan jî cana çêdibitin mirov qutanê bi kar bînet. Ev qutana hanê dê bendoreke gelek negatîf êxist ser zarû wekî mezin bitin, wekî yek ji wana dê dûrî deybaba kevitin ya dî ev zaroke dê fêr bitin. Dê bêjin tenê qutan rêkeke dirust e ihtimala ew jî qutanê bi kar bînet bo der û cîrana yan xwişk û birayê xwe yê biçûktir dê fêr bitin vê qutanê. Lewra pêtiviya deybab yanî hişyar bin ser van tiştê tenê û qutanê bi kar neynin. Yan deybab gelek caran dibêjin biçûkê dixwe filan tiştî neke. Ya ji deybava ve ku heke gotê filan tiştî neke ew biçûk dê wî tiştî nakin. Nexêr ne wesa ne heşk ku yek serê xwe kete nav ramlê de û biçûkê xwe nebîne. Ew biçûke di her wî tiştî kir. Vê tu bo diyar kê ku ji ber çi wî tiştî nekê, siyaqata nîşa bide, pêngava nîşa bide, metirsiyê tu wî rêka ew wî karî diket bo nîşa bidê. Ne ku hema tu bêjî wî tiştî neke ew nizan ji ber çi neketine. Di vêrê de dê biçûk dê welê êtin bêje rastiyê xwe nabêje û dê fêrî dirawa bit. Û çuca tiştêt wî kirîn, xeletî jî kiribin, nabêjit deybabêt xwe anku ew delîve namînet ku têkiliyê li gel deybaba bikit û dan û standinê bikitin ser rêkek tiştekî kirî bi rêkekê ne ciwan piştîngê ne. Rêkek dî hay pêtivî ye mirov navbeyna karî de û navbeyna wî kesî de cudahiyekê bêxitê. Yanî dema zarokekî tiştekî xirab kir, wê xirabiyê ne bi wî ve girê dide, bi karê wî ve girê dide. Hizra mirov dikeve ser wî karî, ew karê xirab kirî, ne bi wî ve girê didin. Destê xwe dirêj kir, nebêjtê ev e destdirêjiya te ya dizîkerê tu, bêjtê ev e karê dizîkeran e. Yan dengê xwe bilind kir, vî tiştî pê ve girê nedide. Anku cudahiyekê bêxit navbeyna kesatiya zarokî û evîna wî bo wî zarokî û êciziya wî bo wî karê wî kirî. Piştîngê wî karî ji wekî diketin vê tu pêngava nîşa bidê, metirsiyê wî karê wî kirîn. Hindek pêşniyara bidê vî zaroyî, hindek tişta bi hilbijêrit û bêje zarokî ka dê çawa dê rêkek dî bikînê. Hilbijartina bo wî zaroyî diyar kitin. Vê rêkê zarok dê fêr bit. Heke hindek rêk dî îne ku zarok Û paşerojê ka dê çi kit û ne bi dilê dey bavê bêj dê çi dî û çi dî hindek rêk dî her bêjit. Bila ji zarokî derê xitin bizan zarok ka bo çonêt wî çi ne û hezêt wî çi ne. Çêtir e tu pêşniyara dibêje ma re ho bike. Çigî ew nabin nusxeyekî ji mirovî. Tu neşê hetîmala tu bişê desteseriyê li ser leşê wî bikê û cismê wî bikê bes tu neşê desteser bê li ser Ruha wî û hizirê wî û bîr û boçûnê wî. Ji ber hindê pêtivî ye deyba van tişta giring wergirin û bi kar neynin. Yanî ku dema referekê bikin da eftarê henê vê wana xuya kin ku çikî du mana dit, du ramana dit, ramaneke hay xuya kirî û hetîmala mebesta deybaba ew e û ramana dî ya Yan bêjinê naveroka wê, zarok bi xirabtirê hizra wan dikeve ser wê naverokê û tiştekî xelet xuya dikit û dayîbaba îhtîmala haş wê nîne. Ji ber hindê divê dayîbab piştrast bin û misoger kin ku ev ramanê tenê durist in yan ne. Xaleke diya heye ku em divê zarokê xwe fêr kîn ku dê çawa pêgîriyê berpirsatiya xwe kin. Yanî dê çawa berpirs bin. Dê çawa mesûliyetê xwe rakin, dê çawa mesûl bin ser karê xwe û şolê xwe. Helbet yanî perwerdekirina zarokî ser berpirsiyê vê biçûkatiyê dest pê bikit. Yanî ji emrekî gelek biçûk dest pê bikit. Bo nimûne yanî biçûkekê li ser kursîkê rûniştiye û memkê wî yê dest de û yê şîrê vedixwe. Vê deyk çavê wî lê bit. Heke ev deyk çavê wî lê nebit û vî biçûkî fêr nekite mesûliyetê, îhtîmala dê şîre xwe vexwe piştî xilas bit ewî ewî betlî bavêt li erdî bidit û û dûrî xwe bigirit. Di vê de ev zaroke dema têr bî dê wî betlî ekîd dê avêt. Wekî tavê dê deng jî êt. Dê zarok keyfa wî bi wî dengî ê dê dê Keyfa wî yê dibêje ev ezalatê di min in şên we bike. Hetê wan dê wek kir ku dê hest kir ku dayika wî pê ve êciz bî û ço hate. Di vê rêkê de ev e siyaqeke xelet e, pêngaveke xelet e dê fêr bite vî tiştî. Bi çîngê me tiştekî hewce nebe tê de avê dayika xwe êciz. Bes pê tiviyê li dayik li vêrê de wextê şîrî did zarokê çavê wê lê bit. Wextê dît şîrî wî nêzîke de xilas bit ewî betlî rakit. Ewî betlî rakit û bişot û paqiş kitin. Da zaroyê fêr bibitin, da fêr bibit. Gel şolî wê xilas ne fêr bibit bavêt û êciziyê bo biçûkî, bo dayika xwe çêkir. Her wisa yanî çênabit em zarokê xwe bihêlîn hema yanî ku hema ka dê çawa dê fêrî tişta. Çikî zarok wextê ji biçûkatiyê xwe tavên çi şolê hebe dê xwe li ber avê. Destê wî çi gehet çi tiştî Dê vê pêtiviya deybab hêj biçûkatî wî fêrî rêkê rêkê xelet û rêkê dirust nîşan bidin da şên xwe parêzin ji wan rêkê xelet. Her wisa vê deybab gazinda ji wî karî nekir ew karê wî zarokî kir. Terkîza wana ser zaroyî nebitin ku welê bikit bêj tê te bawerî xwe nebitin û şêt bi wî karekê bikitin. Vê Her dem evîniyê bide zarokî. Yanî evîniya zarokî misoger be. Zarok bizanit ku wî evîna wî her dem misoger e. Bes ev karê wî kirî ne bi dilê deybaba ne. Hindekê te hindek deyba bi te. Wextê biçike dixwe xelat dikin yan celat dikin. Yanî heke tiştekî baş ke dê gele para dinê û hediya dinê û tişta. Heke tiştekî xirab ke dê jê kêşin yan dê qudin. Ev rêkê tenê jî ke zana û derûnnas dibêjin ev rêkê tenê jî dixeletin. Rêka durist ew e tu bo biçikî diyar kê û misoger kê ku evîna te bo wî her dem ya hey. Bes karê ew bikitin yê baş ku paşeroja wî ya tê de hey û başiya wî ya tê de hey ser vî tiştî bisekinitin. Ser wî karê xelet bisekinit û rêka nîşan biditin. Pêşniyara bo diyar kitin, biçik bo xwe diyar kitin û tiştî bi hilbijêrit û heta zarok bi hilbijêrit vê rêkê hine vê rêkê dî ku da bihet encamekî baş. Her wisa hindî zarokan û taybetî wextê dibin genc dibin û sinêle gelek ji qeyd û zincîra êciz dibin. Yanî gelek hesêb dikin ku heke deybaba kontrola wan a kir an seytara ser wan a kir his wan a ku wan a qeyd û zincîrê dikin. Çikî sinêle di vî emrî de ji nîn kesatiya wî çêl bitin. Wî bîr û boçûnê taybetê teyên. Deybaba wekî gazinda jê dikin yan kontrolê têxin ser yan Ew hest dikin ku ev qeyd û zincîr in û azadiya wî têk didin. Ev ê deyba wan rêka rêka nîşa bidin ew rêkê divekirî yanî bînê mumkînat rêkê divekirî nîşa wî bidin wesatê negihîn ku ev tiştê ew dike deyba nehêlin ku ev qeyd û zincîrên ser wî û azadiya wî têk didin. Her wesa Biçûkî û zaroyî vê yanî amojgarî bo wî hemî hemî wexta nesîhet bo wî hebin taybetî di wextê hindek kara bikin yanî çi karê hebin neke deybaba guftugol gel kirin ser wî karî û wan armanca ew zaroke dê gihet wan armanca ku tu ne fişarê bêxê ser yan givaştina bêxê ser dê çêtir bite heke te guftugol gel kirin tefawut gel kir ser wî karî Dê domayîkek bo wî hebit. Her wisa wekî em zanî wekî genç mezin dibit ekîd leşî ve jik yanî hedî mala deybab neşênê. Yanî bi leşî ve pêstir dikevin ji deybaba an ku wextê dibin mirahaqa kesatî bi wana çêdibit her wisa leşê wana jî çêdibit her wisa bandora xelkekê ji derve tesîra ser ser ragihandinê tesîra ser hevala heval hogira ji derve tesîreka ser vî zaroy hey. Her wisa pêtivî ye yanî deybab bizanin dema ev zarok yanî hemî wexta dê ne li ber çavê wan bin de cara dê ji dûrî wan kevit. Yanî çiyêtin gelek şola bikitin deybab pê nizanin. Vêt ev hemî berçav wergirin. Her wisa deybab vêt bizanin bo çonê zaroyî çi ne. Keca zaro yanî bo çonê wî çi ne, hezê wî ne. Li dîf wan heza kara bo wî peyda kitin. Ne dîf heza baba bit. Çikî heza deybaba rexekî ye û zaro rexekî dî ne. Ev ê tenê, ev xalê tenê gelek giring in bo deybava ku dê çawa serederiyê li gel zaroka kir. Xalekê dî heye em her kesekê yan her zarokekê berpirsiya wî bo wî diyar kîn. Berpirsiyatiya wî ya kesayetiya wî. Gelek ji me yanî em têkiliyê li gel xelkekê dikîn, peywendiyê li gel xelkekê dikîn. Ew jî li dîf hindek bîr û boçûn in. Hetîmala ev bîr û boçûnê tenê çi rastiya xwe jê nebin. Dîf van bîr û boçûnên mirovî têkiliyê em li gel xelkekê dikîn û hetîmala em pê êciz bîn yan xelkekê êciz kîn ew jî çikî hindek ev bîr û boçûn me di serê xwe de rakirîn û em tê negehiştîne. Yanî bo nimûne Em deynî ku da bînerên me tê bigehin. Bo nimûne bab dibêjit kura xwe ez gelek bi serferaz im bi te. Ez gelek bi te serferaz im û ez gelek bi te dilxweş im. Ev e peyamekê digehîne derûn nas dibêjin ev e peyamekê digehîne ku ev zaroyê henê mana wê ev e heke tu hez ji babê xwe bikê hemî wexta di wî karî kê ku babê te serferaz bit. An ku li vêrê de Meşairê babê bi kurî ve girêdayî ne yan bi kiçê ve girêdayî ne. Helbet ev rêkeke xelet e yanî derûnnas bîne ev gelek xelet e. Anku yanî vî bîzaroyî çu kesatiya xwe nema yanî ew dibîne dibêje xatî ez berpirs im bi mîzacê babê xwe. Yanî mîzacê babê xwe ez şêm xweş kim şêm nexweş kim. Her wisa yanî deyba êke dî berovajî dê bêje dibêje kurê xwe an kiça xwe te ez êciz kirim. Yan ev karê te kirî te ez êciz kirim. Pêtivî yanî deybab vî vî tiştî bi kar neynet. Vê deybab heke rêka durist bêtin derûnas bêj bêj hizra xwe tê de biket. Ez boç êciz bîm vî karê vî zaroy kirî, vî kurê kirî, vê kiçê kirî. An ku ez êciz im çike ez nişêm serederiyê li gel vî zaroy bikim. An ku sûc ji bo mirovî bizevire ne sûc ji bo zarokê bizevire. An ku me nizanî em dê çawa serederiyê li gel vî zaroy kîn lewma bikin. Her wisa berovajî wekî me dît ku em Mîzacê me û keyfa me û lezeta me ev xelkê xelkek bo me çêdike her wisa em şên bêjîn em jî şên bo xelkekê çêkîn. Her wisa babekê heye an dayikekê heye yan divên hemî wexta ku dê hizir kit ku haka wî şolê di biçiket xwe kirin û tişt bi wana peyda kirin biçiket wî dê rehet bin û an ku dê dilşad bin. Nexêr ne wisa ne. Dey bab yanî vê delîvê bide zarokî wisa Baş ew zaroka dê fêr bit, hemî tiştê wî dê balpişt bit ser deybaba. Yanî dê ev biçikenê dê wesa tê get ku dilxweşiya wî bi deybaba ve girêdaye ye. Vê di vî zaroyê wesa fêr kîn dilxweşiyê mirov bi xwe tînet, ne êk bo mirovî tînet. Wê di wesa bawerî bi xwe hebit dê çawa karê xwe zaroka bi xwe dê kit. Wextê zaro karekê bikitin, daxwaza harîkariyê kir, deybab bêjinê ez amade me çi gava te bivêt, Ez ê harîkariya te kim, bes min baweriya te heye tu dê şêwî karî bikî. Di vê rê de ev e peyamek bo vî zarokê nard ku wî bawerî dey baba pûyê hey dê şêtin karê xwe bikit. Wextê evî karî zarokê dikit dê bîr û bawerî wî dê çêbin, dê meşairê wî xweş bin, dilsoziyeke Keyf û şadî dê bo vî zarok çêbe çikî wî bi xwe karê xwe encam da ne wasa bit ku deybab bo wî encam din û hemî wexta deybab neşên amade bin wî karî bi cih bînin an ku di vê rê de berpirsiyek zarok pê dibî her kesekî ji me yanî vê ev berpirsiye hebit ku wek em êciz bîn ne egerê wê xelkek e egerê wê em bi xwe ne yanî em Neşên di vî giriftariyê bigehîn yan em neşên serederiyê li gel vî mewqifî bikîn lewma em tê digehîn. An ku vê em bizanîn ku xweşiya me em bi xweşên bi xwe xweşiyê tê bigehîn çimkî gelek rêkê têgihiştinê tên çi mewqifekî hebe gelek boçûnê tên mirov dibû çi hizira nexweş di wê rêkê de ket hizireke xweş tê de bikitin dê di vê rê de xweşî bo mirovî Ziviritin. Yan deybabek yê fêr bî ku yê fêr bî hemî wexta ke lebekê bike diyariyek wê deybab li gel bin. Ew bêjtê deybab vê divêrê de bêjinê ez wê gavê westayî me yan min karek dî heye tu yariyê xwe bike leba xwe bike an karê xwe bike heta ez bêm harîkariya te bikim. Divêrê de dê Bo zaroy dê baweriyeke baş çêbit û karê xwe va ku ew xwe şêt karê xwe encam biditin. Belê bînerên hêja ji ber kêmasiya demî em dê vê xelekê bi dumakînîn heta bigihîn êk xelekek dî li heftiya bê bimînin şad û kamîran. Xwedê li gel we be. Thank you.